Lêkolîn li dor hêrişa çekdarî ya li ser asayîşa Duhokê berdewam e û ta ku niha encamê lêkolînê derneçûne û di daxuyaniya asayîşa Duhokê de hatiye ku her dema lêkolîn bi dawî hat dê encamên wê bo raya giştî deyne xuyakirin. Li Duhok çend welatî li dor vê hêrişê tên axiftin. Ev seytare hişyarî pitir tê de bête kirin. Heke rolê hikmeta me, rolê asayîşa Duhokê rolekê pêşçav e, erkê xwe û ya pêdivî yê rabûy. Bes em hez kein pitir hişyarî bihête kirin û xelkek jî êk dest bîtin gelek gel gel vê vê êmnahiya Duhokê biparêzîn. Rastî pêdivî ye ser hikûmetê hindek îcraatê yasayî yê rêk û pêk bigirin û hindek nasnamê cûracûr yanî wekî xalan xalet ku bêjin elemet îstîfamekê dane ser û ger heta ew kes jî kurd bin bes li akinciyê di xêr menteqe bin bihêne vira pêdivî ye dîvçûneke cidî bo bihête kirin û Bizane aya niyeta ev xelkî ya ya paqij e ya çawanê ye. Ev kesê ji derveyî herêmê têne nav herêmê de nav bajarê me de pêtiviye dîvçûnekê bo bikin. Yanî dîv çin ka ev kese yê çawan e yê xirab e ew sewabiqê wî derbixin. Ev kese çendê baş e çendê xirab e Fî çi heye, çi nîne, çi kiriye, çi nekiriye. Di vê hêrişê de karmendeke asayîşa Duhokê bi navê Azad Îbrahîm canê xwe ji dest det û karmendek din birîndar dibe û ew kesê hêriş kirî jî tê kuştin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.